Me îro berê xwe da gundê Hexê yê girêdayî Midyada Mêrdînê. Gundê Hexê gundekî gelekî kevn yê Suryaniya ye û li vê herêmê gundê herî şên, herî qerebalix yê Suryaniya ye. Ji ber ku gelê gundê Suryaniya li vê derdorê vala bûne. Yê heyî jî du sê mal, çar mal lê hene lê li gundê Hexê hîn jî qerebalix in, hîn jî gundekî şên e. Heke ku hûn amade bin li vê dirê em ê dest bernameya xwe bikin. Pêşî em ê berê xwe bidin li pişt me manastirek heye. Ev manastir jî manastireke gelekî kevn e. Em ê di derbarê dîroka wê de ji hundir agahiya bo re parve bikin. Di manastira Yadê Meryem dibêjin jê re. Niha ku hûn amade bin fermo em bi hev re berê xwe bidin nava manastirê. Temaşevanên hêjan niha em li hewşa Manastirê ne. Li pişt me ev deriyê ku xuya dike ew ê derkeve polê. Poleke li vê derê ya ku lê dersa ziman û xwendin û nivîsandina Suryanî tê dayîn. Zarokê gund li vê derê kom dibin, mamosteyek wan heye û wan fêrî zimanê Suryanî dike. Niha em bi hev re biçin hundir ka em hinekî dersa wan bişopînin bi hev re. Merhaba ji we re. Çawa ne? Ez jî baş im, spas. Mamoste merheba. Merheba û xêr hatin. Nav xêrê de be gelek spas. Em dikarin te pêşî nas bikin hinekî xwe bide naskirin me. Belê navê min Bunyamîn Bunyamîn Aydin. Ez mamostayê zimanê Suryanî me. Ev 16 sal e ku ez zarokê me yê gund ez we dielimên me zimanê me yê Suryanî. Tu 16 sal e li vê derê li vê manastirê perwerdehiyê dide yan li deverê din jî hene? Na nav 16 sal e ku ez li vê derê me yanî zarokê me yê gund wextê ku ji Mekteba tirkî derdikevin têne vê dirê û li vê dirê em zimanê me yê suryanî yanî xwendine, nivîsandine û ştexaliyê em wa dielimînin. Niha hinekî emrê we tedî wisa ne wek hev e, tevlî hev in. Ez bawer im wisa tevlî hev hûn perwerdehiyê didin ne wisa? Yanî wextê tiştin hene jî weke îlahiya wa Pev re em dikin ku em wa dielimînin û tiştine dî jî hene ku her sê kilo pev re mesela yê ku nû dest bi xwendinê dikin yê ku elimîne nivîsandinê yanî weke ku bi her sê ku bi wî şiklî em dersê wa mesela yanî ferqlî ferqlî ne başqa ne. Lê te dî di heman rojê de di heman saetê de tên dersê ne wisa? Belê belê yanî danê êvara mesela heftiyê zê bê pênc roja danê êvara saet sê û nîva heta şeşa. Û roja sebtê jî danê sibhî têne medresê û lehdê tehtîla xwe dikin yanî ti ders ew nînin. Baş e niha hûn çavkaniyê perwerdehiyê mesela mîna ku wek pirtûka wan hûn ji ku derê peyda dikin li vê derê yanî li Kurdistanê tên çapkirin yan ji derveyî welêt hûn dixwazin çawa ye? Hûn zanin zemanê berê yanî ber niha ber niha heta 15 sala wa zehf zehmetî me dît ji ber kîtaba wa û li Tirkiya jî yek karê bêjê nînin weke edet li Stenbolê Niha nû bi nû dest pê dikin ku kitab nawa wilo derdixin. Bes exleb yê me wextê ku ji me re lazim dibin kitab û tiştê wilo, gundiyê me ye ku çûna Ewropa. Ez ê bê ber niha sih salî bêhtir got çûne wir, wextê got tiştin ji me re lazim dibin em ji wa dixwazin û mala wa jî ava ji me re dişiyênin. Mamoste niha te dî ji bo ku zimanê wek te dî Suryanî jî yek ji wan zimanê ku di xeterê de ye niha bi rastî yanî li ber wendabûnê ye. Ji ber wê ev xebata ku hûn dikin xebateke gelekî girîng e. Lê ji bo te dî siberojê niha tenê hûn dersê ziman û alfabê û tiştê wisa didin, fêrî xwendin û nivîsandinê dibin, fêrî axaftinê dibin lê ji bo siberojê wisa te dî fikrekî we yan jî heye ku hûn hinekî dî berfirehtir bikin naveroka dersa xwe mînak dersê biranja jî hûn bidin bîrkarî dibe ev tiştê din dibin wisa yanî fikrek we heye yan jî hewldanek we heye gelo li ser vê mijarê? Yanî îro xwestina me jî ew e bi rastî. Mesela heta ji me werê ku em nehêlin ev zimanê me yê Siryanî ku zimanekî gelekî kevn e. Yanî zimanekî em bê hê Îsa Mesîh wextê ku hatî ser wê dinyayê zimanê ku pêş texiliye. Zimanê ku bav û kalê me pêş texilîne. Zimanê ku kîtabê me qom pîla yanî hemû. Bi zimanê Siryanî hatine nivîsandin, em navin ku ev ziman winda bibê. Ê ji ber wê jî ewil em zarokê xwe dielimên ziman xwendin û nivîsandin û pey re yanî niha belkî li Unîversîta Mêrdînê jî li wê dirê zimanê Siryanî heye ku didine xwendin. Yanî em dibêjine zarokê xwe jî ji bo ku vî zimanî winda nebikin û ji bîr nebê. Ku ew jî lê bibine xwedî û xwestina me jî ev e ku hêdî hêdî dest bi dest ev zimanê me yê Siryanî ku em karibin bihêlin ku hê wextekî dirêj bi pêş de herê. Baş e. Îca di rewşa zaroka çi ye gelo? Zarokê ku qet wexta ku te dî ha beriya perwerdehê beriya dest perwerdehiyê bikin zarokê ku bi Suryanî nizanîbûn tenê bi Kurmancî diaxivîn hebûn yan na? Belê halo me em bê dên ji yê va zaroka Yê ku ji gundê ku bi zimanê Suryanî diştexilîn ku hatine vê dirê, zarokê wa ji wextê ku dibin bi wa re bi Suryanî ce iştexilîn, bi Suryanî iştexilîn û yê dî jezê bê yê ku emrê wa mezin em bê dora 60 sal û 70 salî weke ku em gotî yê mezin niha nizanine bi zimanê Suryanî yanî îro dê û bavê min wextê ku nizanibin wextê ku ser me malê ez bi wa re bi kurmancî diştexilim. Ê bes wextê ku em gênc ez ê bê xort ew lev digihine hev bi zaroka wa re dîsa heta ku ji me tê em bi suryanî diştexilin. Zarok hene yanî yê tev lev yê ku bi dê û bavê xwe re bi kurmancî jî diştexilin û pev re mesela birayê wa ew pev re bi kurmancî bi suryanî diştexilin. Yanî em karin bêjin niha axlebê wa Zarokê me û xortê me tev de elimîne Suryanî. Ê çiqa dibêje wextê ku kurmancî jî hê hebê em wê jî dewam dikin. Yanî her di zimana em pev re a em her di zimana Em pev re diştexilin li gund. Bijî, bi rastî jî ziman ji bo neteweyekê tişta herî girîng e. Wexta ku ziman ji holê rabû û wenda bû tu tu mana wê netewê jî namîne. Yanî ya ku netewekê dike netew ji xwe ziman bi xwe ye. Nasname bi ziman çêdibe, çand bi ziman ava dibe. Ji ber wê jî bi rastî gelekî girîng e. Hewce ye ku tişta ku herî zêde mirov li ser bisekinê yek jê Parastina zimên e û di vê hêlê de jî em serkeftinê ji we re dixwazin û em dibên qewet be ji we re. Hey me tu girtî em dixwazin hinekî di derbarê vê manastirê de jî hinekî em agahiya ji we bistênin. Lê em dixwazin ji derveyî polê em vê ew em berdewam bikin. Niha em hinekî dixwazin wisa di nav zaroka de herin belkî yek du zarok ji wan ji me re hinekî hestê xwe vebêjin. Ez werim cem kê gelo? Ka ez werim vê derê, werim cem te. Tamam. Merheba ji te re. Tu çi şêrîn î. Ez jî rûnim. Ciyê min jî heye li wir gelo? Ka ez jî rûnim ya, ka ez jî rûnim. Ha, ez jî rûniştim. Navê we çi ye? Merheba ji we re. Navê te çi ye? Yuhanên. Yuhanê. Tu çend sal î? Alt, şeş. Şeş. Ka piçekî vir de were, ka bize xwe xwe neveşêre vir de were. Tu şeş sal î. Tu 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 ji vê dersê hez dikî? Kêfa te tê ji vê dersê? A. Çi xasî? Gelekî. Gelekî. Ha. Ji te re jî merheba. Merheba. Tu çend sal î? Çar zê kevme çardeha de. A. Tu dikarî hinekî behsa dersê bikî ji me re? A. Em tê em ji mektebê wextan tên em xwarinê dixwin carna em kêlîkê ji xwe re dironin hinî de got dibê sê û nîv em têne vir em bi hevalê xwe re hinekî dileyîzin diştexilin piştre melfoneyê me yanî mamosteyê me dibê werin em ê ez ê we elimênim em tên piştre em dixwînin em hemû dixwînin de em carkê dêm kêlîkê derdikevine ji derve û piştre em çine dêrê piştî dêrê got em derdikevin ey de em çine malê wiha û li em ji xwe re dironin hinî de dirazin. Saeta te xweş tu tonek tişt dike di nava rojê de. Ê tu di dersê de mesela hûn çi dibînin? Hûn hûn dielimin çi mamoste çi didê we, çi fêrî we dike? Zarokê biçûçik alfabeya dielimênê ê dîtirê kîtaba dê bera ew ê dîtirê dixwînin û ez ê me ez vê kîtabê carna dixwînim carna yeke dî heye. Mesela di wê pirtûkê de çi heye? Îlahî heye. Ha. Tu niha çend îlahiya ji ber dizanî? Serdil. Na na ezbere yanî tu çend îlahiya dikarê bêjî? Li gora xwendinê ye. Di dersa Suryanî de yanî dersa ku tu herî jê de zêde jê hez dikê kîjan e? Yanî ziman e, xwendin nivîsandin e, îlahî ne çi ne? Ziman e. Ha. Te ji biçûkatiya xwe de Suryanî dizanîbû yan tu li vê derê elimî? Vir elimî. Ha. Ev çend sal e tu tê vir? Neh. Neh sal. Ha. Baş e. Spas dikim serkeftin ji te re. Ez jî spas dikim. Mamoste careke din me tu girtî piştî dersê piştî ders qediya. Niha îca te dî em li nava manastirê ne û em dixwazin hinekî di derbarê vê manastirê de, di derbarê dîrokçeya vir de hinekî agahî bi me re parve bike. Belê. Dêra me em dibêjin Dêra Meryem Ana, ew dibêjinê bi kurmancî Dêr Seyd. Dêreke gelekî kevn e. Em karin bêjin asasê wê, temelê wê di zemanê ku Îsa Mesîh li Beytlehemê tê dinyayê, di wî zemanî de dibêjin, 12 milûk qral ji aliyê Rojhilat ve tên ku herine ziyareta wî. Di wî zemanî de jî gundê me Haxê welayeteke gelekî mezin a, yanî bajar e di wî wextî de. Di bêxtê ku têne vê dirê ev her 12 milûk ji nav xwe siya dineqênin û va her sêka dişiyêne cem Îsa Mesîh û cem Meryema na. Dibê hediyê ku bi xwe re tên li wê dirê didine Meryema na. Li vegerandinê wextê ku têne vê dirê Her 12 milûk yanî her 12 hevalî ku pev re hatin, dibê mê li vê dirê em ê li ser navê Meryem Ana em ê malek ya de em ê anitekê em ê ava kin. Ji wê jî dibê her 12 milûk her yekî ji we li ser navê xwe rêzek kevir li dora dêrê deynê. Wextê ku em ji derve li dîwarê dêrê dimeyzên ji aliyê erdê, Heta bi tixûbê aqra wê 12 rêz kevir in. Yanî yê ku li ser navê xwe di wextê ku Îsa Mesîh Ê hatiye dinyayê tiştê ku ewil ava kirina. Pay re êdî tiştê dî ava dikin û weke dêrê ez ê bêstemal dikin. Dêreke belkî piçûk a bes dibêjin di zemanê ewil de cihê ziyaretê bû ne ku cihê îbadetê bû. Ew di wî wextî de ji ber ku gund bajar bû rahîb û û papaz ya da keşeyê wî wextî dîn adam yê wî wextî yê ku ji xwe re carna ew pev re tehtin ji xwe re li vir li mêş dikirin. Wekî dî dêr zehf bûn li di gund de, dua dêrî dî delmêj dikin. Dêra me weke ku min gotî dêreke piçûk e bes çêkirina wê, neqşa neqşê wê û çêkirina wê ji va dêrî dî ferqlîtir e. Ji hundirû ve weke qubê ye û ji derve çar anîşke. Tiştekî hale em karin bêjin di va dêrê dî de nîne. Û cihê ku em dibê qedasê bi kurmancî ye û cihê ayînê ew jî dî soxtê ku yek dimeyzênê li neqşê wê, li kevanê wê, li stûnê wê. Di va dêrê dî de ti ozelîkê wilo nînin. Salîba belkî li çend dêrê dî hene bes ne halo mezin a. Li ser salîbê sûretê kevokê heye. Wextê ku Îsa Mesîh li nehra Urdunê helal dibê, kevok yanî Rihê Muqedis, Qutsal Ruh, Rihê Muqedis bi şiklê kevokê ji azmên tê xwe li ser dideynê. Vê jî ew jî bi wê menê ji banî ve serê wê li aliyê xwe re yanî di wê menê de ye. Ew şiklê kevokê li ti dêrê dî em karin bêjin nîna. Baş em dixwazin werin îro îca. Îro niha rewşa vê manastirê çi ye li vê derê te dî bi qasî ku me dî çûn û hatin çê dibê hinekî wisa qerebalix bû ev der û te dî hûn perwerdehiyê jî didin li vê derê wekî dî di hêla olî de wisa hinek çalakî li vê derê çê dibin gelo yan na? Halo ez ê bê dêra me. Her sal pazdehê heyva heşta em bê roja Meryem Ana ya. Yanî roja zê bê mirina wê ya. Di wî wextî de ji bo ku dêra me ya ku li ser navê Meryem Ana hatiye avakirin ya kevn a, miletê me û yê axleb Suryanî hem yê vî cihî û hem yê ku ji aliyê Ewropa di wî zemanî de gelek têne li mêja û îbadeta wê rojê. Yanî dikarim bêjim belkî ev dora sala Gelek nayê ji ber vê nexweşiyê û ji ber tiştê wilo. Bes wekî dî ber niha dora 600 700 mirhovî yanî tehtine vê dirê û gelek ji wa jî êvarî li vê dirê diman yanî dirazihan jî û sibihî piştî îbadetê re bela dibûn. Wekî din ayîn çêdibe li vê dirê gelo yan na? Ayîn ji ber ku niha li manastra me li dêra me dîn adamiyê me yanî rahîbê me ya da Keşeyê me papazê me nîne. Papazê me yê gundê Baqsiyan cîranê me yê sê kîlometre ji me û bûr de ye. Serê di lehda carekê tê yanî lehdekê li gundê xwe îbadetê dike û ayînê dike û lehdatî tê li vê dirê. Û wekî dî di rojiyê wa de jî mesela heftî bi heftî, heftîkê li vê dirê dimênê û heftîkê li gundê xwe dimênê û tebî wextê ku ez ê bê papaz ya da rahîb nînin ku li mêşkin her însanekî li mala xwe îbadeta xwe dike. Te got rojiyê hefteyekê li vir dimîne, hefteyekê li gundê xwe dimîne. Di dema rojiyê de ew te dî ew periyodên ewkê îbadetê diguherin gelo yan na? Belê, na na. Yanî di salê pê de ez ê bê kîtab ew yanî ferqlî ne. Mesela yê rojiyê ferqlî ne, ji rojiyê heta pêncih rojî ew yê wê yek e. Yanî di salê de şeş heft şiklê kîtabê me hene yê ku li gora wextê Salê ku em wana dibedilênin û em di wî zemanî de wana îstemal dikin. Mamoste gelek gelek spas me îro tu gelek betilandî me tu westandî mala te ava ji bo agahiyê ku te me re parve kirin saeta te xweş û bi xatirê te. Hûn ser çava hatin em jî gelek kêfxweş bûn ku hûn hatine îro vê dirê gundê me Haxê û we miletê me girt we di tarîxa Gundê me û dêrê me we girtin bi vê bernameyê û gelekî kêfa me hat. Hûn jî dîsa bi xêr û bi selamet hûn vegerihine cihê xwe û ser çava hatin malî ava.